Silav û rêz, ez hêvîdar min tenduristî we baş be. Ez hêvîdar min hûn va fîdyoyê parve bikin û guhdar bikin çend xal hene dibê ku em tê de zelal bikin heya dawiyê guhdar bikin. Ji bo bernama me Vedeng roja şemiyê saet 9 êvarê weşan û me zindî li ser her du malperit me TikTok û YouTube bi navê min Hesen Aslan malperit min dibê ku weşan di wir de çêbibe. Ez hêvîdar me roja weşanê saet 9 bi saetê Ewropa û 10 bi saetê Rojhilata Navîn her kes hazir be amade be ji bo weşanê. Navê ku me got filan û filan wê di du 24 hevparî me hene wê werin beramberî hev bistirin di du di du yek têk diçe yek bi ser dikeve. Dibê ku me navê gotî filan dibêje ez hava me ez li vir me derkeve ser weşanê stranê xwe bêje. Komîte li benda wî nemîne û gel li benda wî nemîne. Demê ku em car ku didin navê wî bêjin û hazir nebû, amade nebû, ne li gel me bû, ew têk diçe otomatîk. Em lêborîn pêşin dixwazin. Ev yek. Duyem, stranê digot tu hazir bike, amade bike, dibê ku stranênî bêlî û navdar bin, ji kesênî mezin bin, ji bo tu jî bi wan re mezin bî. Ev şîret ez dikim. Dikanê stranê kî dixwaze bêje, ema stranê biçûk a tu bêje tê biçûk bimîne û dibe ku tu têk biçe. Stranê kesin mezin û navdar ji xwe re amade bike. Ev gelekî girîng e ev xala. Sêyem dibe ku çanda te çanda peyvîn, çanda te yê dervayî hunerê dibe ku ew jî amade be, ew jî hebe, ew jî hazir be. Yanê mînak ez bînim, em bêjin dibe ku komîte ji te pirs bike huner ji bo te çi ye? Dibe ku tu zanibe bersîfê xwe bide herî kêm. Pêşeroj tu xwe li ku derê dibînî di hunerê de? Dibe ku tu zanibe bersîfê xwe bide. Yanê Tu di kijan demê de hez dike bistirê, dibê ku tu zanibe bersîfê xwe bidê. Ji bo te yanê pêşeng kî ye wek hunermendo? Yanê tu bi kê bandor bûye? Dibê ku tu zanibe bersîfê xwe bidê, tu bi kê tesîr bûye? Qudwê ji te re kî ye? Dibê ku tu zanibe yanê bersîfê xwe bidê. Em dibînin na gelek dengbêjî me hene temenmezin in yanê Çanda peyvê li gel wan tune ye. Dibe ku em va tiştino hinekî berçav bibin, yanî stêrkek li gel me derket ji bernama vedeng yanî bi rastî vedengê pêşerojê derkeve, stêrkê pêşerojê be. Ev ya gelekî girîng e. Xalekî din dibe ku tu bi reng û deng derkevî ser weşanê. Li ser amûrê me got, belkî berê jî me gotî, eger tu amûrkî lê didê tişt pê nayê. Lê ema çê nabe ku tu mîkrofon ya da vayê ku vê jar dibêjin karaoke û nizan çi vana bikarînê ev qedexe ye. Lê ema tu amûrkî ji xwe re lê didê tişt pê nayê. Dibe ku komîte ji te bixwaze tu stranekî ya parçeyekî bê amûr yanî bê tembûr, bê gîtar, bê filan bistirê dibe ku li cem te hazir be. Yanî herî kêm li cem te du stran hazir hebin. Herî kêm du strana tu hazir bike ji bo bernameca roja şemiyê, ji bo roja şemiyê. Ev in ji we tê xwestin birayê Dêco. Ji vî zêdetir nayê xwestin. Yanê dibê ku şiklê te hinekî layîq bê yanê ne bi şort bê û ne bi bi bo kincê xwe yê li mal me re li xwe dikê ya nav ciyê de li xwe dikê. Dibê ku kincinî layîq bin ji bo bernamê. Tu derdikevê li hember beramberî miletekê distirê, beramberî komîtê distirê. Dibê ku rêzgirtinek ji wan re hebe. Û em jî dibê ku wek komîte em jî rêzgirtinê ji we re bigirin. Eger me kemîrê xwe vekir dibê ku ji rengê me jî hêcayî we be. Rêzgirtin ji we re jî hebe. Heve tiştê min dixwest bigoto. Hêvîdarê serkeftinê ji her kesekî re me. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Em li benda we ne roja şemiyê.